Belê bîneran ji xwe korbenda aboriyê Davos mezintirîn bûyera aboriyê li ser astê cîhanê. Ev konferansa îsal di demekê de hête birêvebirin ku cîhan li komeke qeyran û krîzan re derbas dibe. Weke di bêguman pankarta evî korbendî da diyar e ka bi îsal rewş çawa ye gelo. Em ê pêtir di gel mêvanê xwe yê hêja vê pirsê bişopînîn birêz Doktor Îbrahîm Şerafanî şêwermendê Civata Wezîran niha li studyoyê digel me ye. Doktor tu bi xêr hatî. Mesrûr Barzanî Serokwezîrên Kurdistanê bi awayekî fermî hate ragihandin ku ew jî ku yê beşdariya vî korbendî bike. Tu zanî salên derbasbûyî jî beşdarî kiriye û di çarçovê vî korbendî de mezin e serokên welatên cîhanên xwedî bandor, kesayetiyên bi bandor, biznismenên bi bandor, xwedan kompanyên giringên cîhanî tê de beşdar in. Beşdariya Serokwezîrên Kurdistanê jî di vî korbendî de taybetî jî îsal çawa dibînin gelo? Belê zor spas. Bi rastî ev korbende ku li Davos tête encamdan salane rûdaneka geleka giring û geleka mezin e li ser astê cîhanê و em dizanîn ev rûke Herêma Kurdistanê û pêgehê Herêma Kurdistanê jî yê bûye beşek ji nexşê siyasî û coğrafiyê cîhanê. Ev e jî dizivirê te me bo ew prensîpê taze yê piştî hedasê û piştî ewlemê peyda bûn ku tekamila eqlîmî yan bijîn yektir timamkirina eqlîmî di navbera hemî dewleta de ku Herêma Kurdistanê cihekî taybetmendê hey evê nexşê siyasiyê cîhanê de. Û bi rastî wekû cenabê hewayê berêz jî amaje pê kirî ku eve çendîn car e Herêma Kurdistanê beşdariyê tê de diketin û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzdar Kak Mesrûr Barzanî eve bo cara çendê ye ku beşdariyê tevî korbendî de diketin. Bi heqîqet ev beşdariye giringiyeke yekcar zor a mezin a hey ku eve grovê wê çendê ye wekî min gotî Herêma Kurdistanê ya bûye beşek ji nexşê siyasî û coğrafiyê cîhanê we xala here giring di beşdariya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tevî korbendî de eve ye ku dê panelekî cenabê wî beşdariyê ketin. Ev panelê henê jî di jêr navê peykerek yan heykelekê taze yê emnî bo devera Rojhilata Naverast. Û bi heqîqet pêşkêşkirina evî panelî et evî korbendî de û ve beşdarî bi evî şêwey giringiyeka yekcar zor a mezin a hey bo Herêma Kurdistanê û taybetî jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û pêşkêşkirina evî panelî li dor rewşa emniyeta devera Rojhilata Naverast ev bi xwe bi xwe mexzayê di zorê di mezin hilgirîtin. Çunke em hemî dizanîn ev tehewilatê çendîn sal e li evê deverê peyda bûyn û bi taybetî siyaseta dewlî derbarey devera Rojhilata Naverast û peydabûna berjewendiyê taze yê di aborî yê di siyasî heta wekû min amaje pê day tekamila eqlîmî li deverê eve hemî bi xwe bi xwe pêdivî bi wê çendê ye ku pêdaçûneveyek, îade nazar, di ewan saziyêt emnî de yê di asayîşê de biket yê devera Rojhilata Naverast و devera Rojhilata Naverast li gorey dîtina min و li dûv ecindayê siyaseta hikûmeta Herêma Kurdistanê we çendîn meselen derfeta cenabê bira gewre Kak Mesrûr Barzanî amaje pê çendê kiriye ku Rojhilata Naverast pêdivî bi heykeliyeteke asayîşê ye bo hindê ku bi şêt aştî û aramiyê li devera Rojhilata Naverast peyda ketebe. Belê kewata doktor, helbete ev ev wek te gotî mezintirîn diyarde ye aboriya salane ye Davos. Ev hemû serkirdeyên cîhanê li vir hevdu dibînin, ekîd hevdu dibînin. Gelek cara te dît nexşeyê siyaseta van welatan di çarçovê vî korbendî de tête danîn bo saleka din. Beşdarîkirina Serekwezîrên Kurdistanê weke te gotî dê panelekê jî pêşkêş bike. Bêguman ev panele di medya zebelaha cîhanî jî de dê bête berçavkirin her kesek pê guhdariyê vê panelê bike û di heman dem de dibe civînên gelek jî kêm bi bandor digel mezine berpirsên cîhanî jî encam bide. Ev e ji rûyê hem dirûstkirina peywendiyên siyasî û yên aborî jî tu zanî babet û pirsên aborî giring in di peywendiyên niha yên siyasî de. Wê destkeftî bi Herêma Kurdistanê çi bin? Belê kak Hekar bi rastî pisyareka cihê xwe de û geleka giring e. Wekî men me gotî yanî eger em bên şilovekirineka stratîcî ya li ser binemayê akademî û zanistî bo evê seredanê û beşdariyê bikin di korbendî de li ser du aliya em dişên dabeş bikin. Aliyê yekê ew bo me behs kir ez dubare nakem ev e ku beşdariya cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di panelekî de û pêşkêştina. Panelekî li ser peykerê taze yê asayîşê yan yê emnî bo devera Rojhilata Naverast e ve bi xwe bi xwe mexza û giringiyeka yekcar mezin e. Yê beşê duyê eger em sehkeynê her li destpêka kabîna taze ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ev kabîne li ser dirûşmekî hate avakirin ku avakirina Kurdistaneka bi hêz. Avakirina Kurdistaneka bi hêz pêdivî em sehkeynê kanê Çi mutexeyirat in, çi pêkhate ne em dişên li ser kar bikeyn bo hindê Kurdistaneka pês em peyda bikeyn. Êkî ji wan mutexeyirata yan pêkhata eve ye ku Kurdistan xwedan aborekê pêz bîtin, du Kurdistan xwedan leşkerekê pêz bîtin, sê Kurdistan xwedan teknolojiya bîtin. Li vêrê eger em bên sehkeynê li nahiya aborî ve Kurdistanê her li destpêka damezrandina evê kabînê, Hikûmeta Herêma Kurdistanê kar li ser çendîn fakterê serekî kiriye bo hindê aborî Kurdistanê pêz biketin. Êk ji wan e ku giringiyeka yekcar zor a mezin bi kertê kiştûkalî û geşepêdana kertê kiştûkalî û her wisa yê ajaldarî jî. Du, Geşepêdana pîşesaziyê li Herêma Kurdistanê, sê geşepêdana weberhênanê li Herêma Kurdistanê. We zêdebarî çendîn sekterê dîtir ke ku ev ê di hikûmetê hemiya bi şêweyekî giştî a giringiyê pê bidey, bes ev sekterê tenê esasî ne tu şê bêjî jêrxana aborê Herêma Kurdistanê ne. Bo hindê tu bi şêy evan sekterê tenê jêrxana we bi hêz bêxî û pêş geşepêdanê tê de peyda key, ekîd pêdivî bi hindê ye ku Me lînkên corawcor hebin li ser astê nîvdewletî û em şên serborên dewletê cuda cuda bînne Herêma Kurdistanê mifay jê wergirîn. Zêdebarî vê çendê em şên weberhênerê biyanî bînne Herêma Kurdistanê ku beşdariyê di evan sektera de çê kiştukalî bi çê ajaldarî bi çê pîşesazî bê û heta dûmayekê beşdariyê tê de biketin. Li vê rê eger em bên eve weko bêjîn public policy ya Herêma Kurdistanê. Li gel vê çendê em bên sehkeniya Davos. Ecindayê Davos dîsanekî ew jî çendîn sekterê cuda cuda bi xwe vedigirîtin. Cenabê te li destpêkê amaja pê da yek ji wan mesela enerjî ye, taqe ye. Du meselêt aborî ne, sê meselêt îstîthmarê ne, çar meselêt jîngehê ne û ev keşûhewayê bêjîn yê yê peyda bî li cîhanê meselen nahiya jîngehê û menaxî ve. Zêdebarî vê çendên pirsêt girêdayne parastina asayîşa asayîşa deverê. Li vê rê beşdarî di evî kongreyê de ekîd çavpêkeftinê cuda cuda dê hebin li gel ew kesatiyê beşdarî beşdariyê dikin di Davos de wek em dizanîn pitir 2500 kesa dê beşdarî kin serok komar in, serokwezîr in, wezîrê darayî û aborî ne, yê bazirganî ne, zêdebarî îhtîmala heta 1500 rîcal e'mal dê beşdariyê tê de kin. Çendîn kesê dî ev ê dahêner li ser astê cîhanê. Ev ev çavpêkeftinê henê we beşdarî di evî korbendî de û panelê wî de dibîte derfetek em bizanîn dewletê. Kewata belê kewata doktor em dê berfirehî behsê vî babetê dikin bes ev panele û ev korbende bêguman bandoriya wan heye. Ya Davos heye, ya Asayişa Miyonşin heye, ya Mename hebû awal Behrênê, ya Dubey hebû bihêzkirina hikûmetan. Yanî di van hemû panelan de Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê de beşdarî kiriye. Di heman dem de serinca we hebûye û civînê bi bandor di gel kesatiyan encam daye. Li koma van hemû beşdarîkirina gel û destkeftî bo Herêma Kurdistanê çi bûne? Teqrîben ew nuqta du may ke ez gehiştîme mesela ew bû. Evan çav pêkeftinê tenê de û beşdarî kirin evan panela de we pêşkêşkirina bijîn vekolîn û xwandinê cuda cuda şilayê beşdar boya ve di evê heleqê de tu dê şêy sehkeyê weko Herêma Kurdistanê te pêwîstî bi çi heye? We dê şêy çi core meselen weberhênerek yan evê bijnê rical el e'mal yan lînka li gel kîj dewletê peywendiya li kîj dewletê girêdey bo hindê textiya ew pêdawîstiyê te biket weko Herêma Kurdistanê ev xwe bi xwe mewzuekê zorê giring e. Gel vê çendê te çi heye li Herêma Kurdistanê tu dê şêy çi tiştî bo ewan dewletê dî bikey. Meselen berî fetreke cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ser meselê kiştûkalî Hinardekirina hinarê di Herêma Kurdistanê kir bo derve. Nûke li Herêma Kurdistanê meselen bo nimûne li kertê pîşesazî teqrîben çendîn kompaniyêt corawcor me yêt heyn we berhemê asinî yan şîş gelek zêdey bazarê Herêma Kurdistanê Meselen tête dest tu dişê evî bazara bo bibînî bo ji derve ya ji xireka giringtir wiza Herêma Kurdistanê, taqa Herêma Kurdistanê. Tu dişêy meselen textiya ew ewê neqsê bikey ewel dewletê di Rojava we bi taybetî li Ewropa peyda bûy. Eyn komeka wekî dibêjin lînka tu dişêy peyda key. Ev ê tenê tekîd dê kartêkirineka îcabî ya palber ser Herêma Kurdistanê hebîtin we pêşdabirina Herêma Kurdistanê ji rûyê aborî ve, dîsanekî ji rûyê emnî leşkerî ve we her wisa ji rûyê teknolojî ve tu dişêy teknolojiya we berhemê teknolojiya meselen biyanî bîniya Herêma Kurdistanê bo hindê tu jêrxana Herêma Kurdistanê û bi taybetî jêrxana aboriya Herêma Kurdistanê pêş bê. Belê Doktor Albet te behsê pirsekê kir mijara bi pîşesazîkirina berobûmê çandinê li Herêma Kurdistanê heta eger em bêjîn genim. Bexda çawa teamid gel cotkarên Herêma Kurdistanê kirin ke komeke navendên bi pîşesazîkirina vî berobûmî der hatine dirustkirin, sayîlo hatine dirustkirin. Tu zanî jî kuroka asayîşa neteweyî parastina asayîşa xorakî ye. Kewata eger em behsê guhartina bike tu zanî ev e Rojhilata Navîn e. Guhartinên jeopolotîkên dynamîkî berdewam hene heta nexşê siyasî welatan tê te guhartin. Di çeqê van guhartinan de Herêma Kurdistanê xwedî pêgeh, xwedî asayîş û emn e. Di heman dem de xwedî pêgehekî giringê wizê ye. Tu dizanî jî piştî şerê Ukrayna Rûsya nexşeya wiza cîhanê guhartin bi ser de hatiye. Welatên Ewropa bi dest bêxaziyê ve dinalin. Kewata di vî çarçovî de pêgehê Herêma Kurdistanê çawa ye gelo? Bi heqîqetekê em seh keynê teqrîben heta berî kabîna taze ya hikûmeta Herêma Kurdistanê bête damezrandin ji gela aliya ve Herêma Kurdistanê piştbestin li ser Bexdad kir bo mesela cenabê te amaje de mesela dexlî wergirtina dexlî li Bexda lê piştî ev kabîne hatiye damezrandin Ev ê kabînê de nuqteka geleka cewherî yan xaleka geleka cewherî ye hey ku hemîşe hewl dedin em piştbestinê li ser xwe bikin li sekterê cuda cuda de. Mesela nift û xazê de me pêşkeftinê yekcar zorê di mezinê dibirîn wek ku cenabê te amaje pê day em dişên bibîne bedîl bo dabînkirina xaza Ewropa. Meselê niftê de me uqûdê gelek başê hên gel kompaniyê gelek di zebelahê mezin yanî pêşdaçûnê yekcar zor mezinê di vî mecalî de hên. Meselê giştûkalî de meselen pêngavê yekcar zor mezinê hatine havêtin. Dexlê me şîna em deyne Bexda û tesdîr kin bo ji derve nûke li Herêma Kurdistanê bi xwe bi xwe kompaniyên mezin yanî tê de kar dikin û dexl li Herêma Kurdistanê bête wergirtin. Herêma Kurdistanê îstîfadeyê jê bike tu ew e zêdeyî taqa Herêma Kurdistanê jî tu şê tesdîr key bo ji derve weko meseleka bazirganî. Meselê pîşesazî de wekî min gotî meselen taybetî pîşesaziyê destpêkî yê ewelî girîngiyeka yekcar zora mezina pê tê de dan pîşesazî li Herêma Kurdistanê pêşdaçûnê bi xwe da bênîtin. Ji wekî min gotî tu şê evan heman hemî sektera lînkê cuda cuda li gel weberhênerê dibiyanî, gel rîcala emalê dibiyanî, li gel dewletê didîtirkê. Meselen lînkê cuda cuda cihê key bo hindê ku tewzîf key evan sekterê tenê li Herêma Kurdistanê pêşdaçûnê. Belê heta seredana serokê hikûmetê bo Holanda hebû. Digel serek wezîrên Holanda civiyabû. Ewî behsa pêşxistina warê kiştûkaliyê bi taybetî ajaldariyê kiribû. Şandê Holanda seredana Herêma Kurdistanê kiribû. Di vî warî de ez barim digel Holanda lîngekê baş heye. Doktor te behsê kompanya kir. Komeke kompanyên zebelahên cîhanê hene. Ev ê li pişt naftê ve ne heta sekterên din. Tu zanî Li pişt perdê ev e arasteya siyasetê gelê cara cîhanî dikin û her cihekê tewacud û hebûna van kompanya hebît, heta ew welatên xwedî van kompanya ne gerantiya parastina vê deverê dikin. Kewata li welatê me gelo kompanyên naftî wek te gotiyî hatine û berdewam jî xwasta wan heye bên. Gerantî çi ye ku ev e berdewam bin li Herêma Kurdistanê? Bi heqîqet mesela evan kompanya û girintiya mana van kompanya li Herêma Kurdistanê girêdayî mecmûe faktereke ye. Êk Aştî û aramî ye û li Herêma Kurdistanê cihê xweşhalî ye yanî ku zirofê gelek nexweşiyê bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn, şerê DAIŞê bi ser Herêma Kurdistanê de hatî û hindek babetê dîtir ki min ez hez nakem amaje pê bidem ku îhtîmala bo vê vê merhelê pêwîst nake tin amaje pê bikeyn yê bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn lê seraray wan hemî kawdanet Yanî yê di ber teng evê bi ser Herêma Kurdistanê de hatîn. Herêma Kurdistanê ya şiyay xwe ragirîtin, ya şiyay aştî û aramiya xwe ragirîtin, ya şiyay keş û hewayekî jîngeheka wisa bi rexsînîtin ku ev kompanî tenê li Herêma Kurdistanê bimînin. Wa em dizanîn jî meselen ev rûke jî ew kompaniyê sekterê nift û xazê de li Herêma Kurdistanê şol dikin. Ev bi xwe bi xwe baştirîn grove ye ku Herêma Kurdistanê ya şiyay wa piştrast ketin ji rûyê Emnî ve, ji rûyê peydakirina jîngeheka seqamgîr ve ku ev kompanî tenê dilniya bin berdewamiyê bidene karê xwe li evê deverê. Zêdebarî vê çendê wekî mecalatê dî Tirkiyê jî wê her kompanî yanî berdewam in di karî de. Meselêt kiştukalî ne, meselêt pîşesazî ne, meselêt weberhênanê ne. Ev rokek çendîn weberhênenê biyanî li Herêma Kurdistanê warê cuda cuda, sekterê cuda cuda yê weberhênanê dikin. Ev e hemî grûbê wê çendê Astiya berdewam e weberhênerê biyanî ku bên Herêma Kurdistanê? Ekîd ya berdewam e. Çi dewletê biyanî yê bijîn yê Ewropî çi yê herêmatî we çi heta dewletê Kendavî û Xelîcê bi taybetî Îmarat, Urdun yanî ev e berdewam yê li ser xetî ku proje û wekî dibêjin weberhênanaka berdewam li Herêma Kurdistanê bikin û geşepêdanê tê de bikin li evî mecalî. Birêz Doktor Îbrahîm Şerefanî Şêwermendê Civata Wezîrên Herêma Kurdistanê gelek spas doktor. Zor spas. Sağ ol.